برنامه تلویزیون özgür gün TV her kudiçe zelal dibin û her roj dibin mêvanên mala we. Özgür Gün TV'nin yeni yayın döneminden merhabalar, 12 bülteniyle sizlerleyiz. Her roj di saat 12'de de peşkeşvana nûçeyên Tirkiye rükene gelip peşberî we be. Edilme sürecinden sorumlu tuttu, Yunanistan hükümetine karşı açtığı dava hükümetin talebi doğrultusunda Saat 13 û 19'de ev peşkeşvana me Hilal Kara bi nûçeyên kurmancî bibe mêvanên mala we. Yeni Türkiye, Rojhelata navîn û cîhanî agadar bin li me temaşa bikin, ji rojekê dêparne binin. Her wiha nava heftê her roj saat 16 de ew hevalê me Doğuş Kotay bi bernameya gün analîzê geşedanên rojevê bi mêvanên xwe re binirxîne. برنامه بیایش روشی کنابا هفته هر روز د ساعت 18 de دیوشاندن جی ev peşkeşveniya wê editörê Zazakî Enver Yılmaz bike. بیایش روز برای شما ده بنیم مرایری راشتیان ده سمد و حقیقتان بیار اکران شما سر ما سمد شما ما بر شما deyim. Piştî nûçeyên kurmanciyên saat 19 de ve saat 20 de jî peşkeşvana me Şükran Ekinci bi nûçeyên Tirkî li pêşberî we be û we ji geşedanên rojê agahdar bike. Saat 23 şevê de jê ve peşkeşvanê me Mehmet Yıldırım jî bi nûçeyên dawiya rojê li ser ekranên we be. Dîsa weşanameya sala nû de ew ê bernameya jinên nûjiyan jî her roja duşemê bi pêşkeşvaniya Ayşe Kara saat 21 de ew ê li ser ekranên we be. Peki mutfağı bişin seriye ki ev roja şimdi her jini ne tane bejim Ali Zilanda. Kara ew ê li ser berxwedan û têkoşîna jinê pirsan bike û dê bersiv û nirxandinên mêvanê xwe ji we re radikîne. Di weşanameya sala nû de li gel nûçe bernameyên siyasî, civakî, çandî û aborî tê bi dehan bernameyên nû ji bo we temaşevanan li ser ekranên Özgür Gün TV be.